LGBTI, hevregezxwaz, çawa gihîştine wê qenaetê ku ev pakêt eger cîbicî bibe ew ê bêne girtin? Ji ber ku di çerçoweya vê paketê de madeyek heye ku ji bo kesên hevrêgez yan jî endamên LGBTIyan tê gotin eger tevgerên wan yên bi edeb bêne dîtin wî çaxê ew ê bêne girtin derheqê wan de doz bêne vekirin û derî zindanê ji bo wan vebe. Li ser vê yekê nîqaş ne tenê li nava Tirkiyê li qada navdewletî jî bi rê ve diçe. Bi taybetî rêxistina şopandina mafên mirovî bi daxuyaniyekê ragihandiye ku ew pakêta ku nû li serê xebat tê kirin û tê pêşbînîkirin ku piştî demeke nêzik jî radestî parlamentoyê bê kirin, ew ê azadiyên ku hene jî dorpêç bike. Li ser vê yekê hem li gelek bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê çalakî têne kirin, hem jî hewl tê dayîn ku li nav qada navdewletî jî li hemberî vê yekê bertekek bête nîşandan da pişt ve gav bêne avêtin. Lê diyar e wê ew paket demeke nêz de were parlamentoyê bo egeriyeke zêde jî ew ê bê pesendkirin. Kesekî hem endamê LGBT'yê hem jî bi xwe rojnameger e û aktîvîst e Yildiz Tar di gel me ye. Em hinekî li ser vê paketê pê re biaxivin. Pakêta yazdemîn ya darazê di wir de derbarê wê de xebatekî hûn dimeşînin û çalakiyê wê nerazîbûnê jî hene. Em karin bêjin bi awayekî cidî nerazîbûnek derketiye pêş. Yanî ev xala ku hûn li dijî derdikevin çi ye? Li hemberî komkirina wan kesan in an cezakirina wan çi ye? Em li giştî nerazîbûna me ji bo we pakêtê ye, ji ber ku kesên LGBT wek tawanbar nîşan didin û armanca wan ew e ku ji salekê heta sê sala ceza cezayê girtîgehê bidin. Dibêjin helwestê wan wê li dijî ehlaqê civakê be û veya jî ê ku teşwîk bike jî cezayê girtîgehê bigirin. Yanî ev tiştekî şolî ye, ne zelal e. Ev xal wê çawa derbasdar bibe? Zilamekî yan jî jinekî por dirêj yan jî em bêjin hinek kesî ku cuda be. Berî niha 60 salê jî jinekî ku pantolon li xwe dikir digotin dijî civakê ye. Yanî ev xal zêdetir dixwaze civakê têxe nav qalibekî û cezayê girtîgehê bide wan. Yanî li mala xwe yan jî çi dikin bela bikin lê derve çi bikin. Lê dîsa jî eger hûn li malê tiştekî li xwe bikin an jî helwestekê we hebe cîranê we li ser we gilî bike hûn ê cezayê girtîgehê bigirin. Yanî dîsa hinek tiştên din hene ku niha 18 salî ye em karin bêjin ku biryara xwe yê zayendî bide. Hûn karin biryarê bidin, dengê xwe bidin, kompanya ava bikin, lê girêdayî bedena xwe hûn nikarin biryarekî bidin. Yanî ew temenê wê dibe 25 sal. Wate dixwazin hinek tişta weke bingehake êrîşekî ku civak jî qebûl neke amade bike. Dîsa operasyon, neştergerî nikarin biryar bidin. Dewlet ez karim bêjim Dibêjin heta ku ez bi xwe bikim ez karim bikim lê tu bi xwe nikarî biryar bidî. Eger ev xal derbas bibe di holê de ne demokrasî dimîne ne jî hinek tiştê din dimînin. Ne tenê ji bo LGBTyan yanî hinek kesên normal jî eger bifikire yan jî ê ku piştgirî bidin LGBT dikare ceza bike. Yanî bi rastî ev qanûn derbas bibe hemû kes wê wek tawanbar karibin bên cezakirin. Yanî weke hînê ku nebûbe jî wê wek ceza nîşan bidin. Yanî weke rengê porê we, wek çavê we rewşeke ku bi siruştî ye lê weke ku em bêjin hinek LGBT hene û dixwazin civakê xera bikin, derewek wisa tê belavkirin di nav civakê de û di encam de jî yanî em karin têkevin girtîgehê û derkevin lê dema ku em derkevin êdî ev civak wê bê guhertin, ew mirov wê bên guhertin, wê tirsek bê avakirin, wê civakek ku weke kole be bê avakirin. Ev ji alî civakek demokratîk de bi rastî jî provokasyonek mezin e. Divê ev yasa wisa bê nirxandin. Li Enqerê hûn gel kîjan partiyan we hevdîtin kir ji bo li parlamento hewldana we bikve? Yanî bi lez dixwazin yasayê derbas bikin, em jî dixwazin asteng bikin ji bo komîsyon vê xalê derbas neke. Heta niha dengekî zêde ji dem Partiyê derketî di asta hevserokan de daxuyaniya wan çêbû. Lê hinek em karin bêjin partiyên din jî hene. CHP bi xwe di asta serok de daxuyaniyekî da got ji te re çi ev mijar. Dîsa hinek partiya karkeran heye ya opozisyonê. Em hewl didin bi wan re jî hevdîtin bikin. Helwestê wan wê çêbibe hêviya me di wî alî de ye. Lê hemû partiyên siyasî ê li parlamentoyê dervî parlamentoyê em bi xwe bi wan re hevdîtinê dixwazin bikin û li hemberî vê yekê dixwazin helwestek çêbibe. Li 16 bajaran çalakiyê me çêbû heta niha û wê ev çalakiyê me zêdetir jî bibin. Spas. Gelek spas ez jî. Avayê paket halê hazir de li Wezaretê kar li ser tê kirin di nava rojên pêş de diyar e ew ê ware parlamentoyê û nêzîkî ku hate parlamentoyê jî diyar e wê çalakî û bertengî jî li hemberî vê paketê vê hazirî zêde bibin. Gelekî spas Rawîn Stêrk tu ji bajarê Stenbolê li gel me bûyî.